Evar baş temaşavanın neja mumxer hatın bernameye futbol şirave ya ve hafte temaşavanın neja ve hafteci em dîsa bûyerên sporê yên vê hefteyê û her wiha organizasyoneke mezin ku salî çûn wê dest pê bikirana îsal de vê heftê de dest pê bike şampiyoneta Ewropa ku bi navê Euro 2020 tê nasandin. Em ê behsa welatan û grupan bikin. Em ê di beşê xwe duyem de behsa vê bikin. Îro mêvanek me hêja heye ji bilî şîrovekarê me hêja kek Elî Fikrî Şiq. Mêvanek me gelek hêja bi rêz hevkarê me Çarpel Medya û her wiha temaşevanên me mezin ê ji futbol şîrove kek Seyda Alpşen bi me re ye. Bixêr hatî kek Seyda. Navxêr davî gelek spas. Kek Elî Fikrî Şiq tu jî bixêr hatî. Navxêrê dibê, qewet beştere, dem baş. Kekê Seyda tu jî bixêr hatî, merheba ji te re. Gelek spas, merhaba ji te re jî. Kek Elî. Îja kek Seyda tu em zanin tu bername amade dikî tu ji edebiyatê ewkê hez dikî way me ferq kir ku tu ji sporê ji futbolê jî pir hez dikî. Karî piçek behs bikî yanî nabera te û sporê çawa ye wek temaşevan temaşe dikî an dilîzî jî sporê dikî nakî yanî Wala yani zaraktiya xwe da min tabî alaka min û futbol hebû. erê Hûn li Diyarbekir ne wisa? li Diyarbekirê hûn kek Şefîk nas dikin. Ez wî em tevra me futbol dilîst. Şefîqê me Şefîq Huncu erê. Tabî wexta yani tîmek me hebû, taxmek me hebû nav mehele li Baxlarê û min rokî Şefîk ra got tu futbol dilîzî got çawa yani ez dilîzim got were em pevra bilîzin. Em aynî sinêpê de bûn. Erê. Hat dema hat ez ketim yedekê. Ez ketim yedekê em çûn êdî me sahayekî daha mezin dît. Em çûn sahayekî mezin min dîsa lîst û rojekî di sinêpê me de hevalkî dijî hebû Mustafa navî Mustafa bû Mustafa Avcî. Me min got Mustafa tu futbol dilîzî got erê. Mustafa jî hat ez dîsa ketim yedekê. Nexwat tu ji wê çaxê de yê wek temaşevanî Yani alaka min û futbol ew e yani ez baş nalîzim. wek temaşevanê yani. Yani temaşe dikim. Baş yani ez tabî gelek spas ji bo wê jî yani em bêjin her du jî baş temaşe dikin, baş şîrove dikin. Hûn ban mikirin yani rastî ez pir kêfxweş bûm ama cem me hinkî kelecan bim girt yani ez çawa bikim çawa şîrove bikim. Em ê ji ber sohbet bikin em ê behsa Euro 2020 bikin em ê tîma analîz bikin şansekî kine ew yani em jî kêfxweşin ku tu hatî cem me. Kek Elî tu tişkî bêjî heye ji kek Seyda re? Kekê Seyda rewşa xwe gelek xweş diyar kir û yani topê danî ser ew noxtaya penaltiyê û ji min re dibêje were bavê jî. Erê dekamê di Tabî min pirsandî êdî rexneyên xwe li ser şîroveyên kek Elî Fikrî jî ez karim êdî eşkere bêjim yani kamê mêzekin hele. Ev jî Holandaneke bavim. Erê de baş e. Em binêrin ka vê heftê em ê dîsa kek Elî em bi Dalkurdê dest pê bikin. Ez ê pirtir ji te bixwazim tu analîz bikî. Dalkurd maça xwe yê dawî wenda kir bi rastî. Nizanim şeş maçên ewil weqa me pesnî wî da
ماچین سرکفتی درکتن لی دوان سه ماچین داویده وندات که پوانا وندات که ماچا هفتیا بری بزوری دقیقا نوتو سیاده بگوله که خزنش کربو تل ماچه تماشا کر باورم تجمر کو جبو کو تو زانبی که چوتی لکنه تا دو جارا تماشا کریه که همشته ببیسن یعنی دما من بخواد تماشا کر جمر وسهات کو سانکی ماچا عول دلیزه دال کرد راقبی وی دال کردن اسکریه 20 دقیقه عول دفانس کی خورد کر و پشره به توپن درج آویتن قادا دال کرده و بوی های هجوم کرن 20 دقیقه عول دال کرد بتلی نظرم از بلکی شاش بم تا دو جارا تماشا کریه که همشته ببیسن تو چود بیجی yani جبو چه var bu? Ya rastı بریا کو از تشتکی بنویسینم من خو مجبور دید کو از جاره کدنه و ماچه تماشا بکن بلا ماچه ده تشتکی من دید و متماشا کر من عاجز جی از من بهیوی جی کر و از ماتمایی ما yani sandviken az rast telefustum ne sandviken Evet sandviken evet sandviken isteri hayabni be stratejike defansif bergiri dalkurt tekbir u de not dahideji jbo keliye keji inisiyatif ne da dalkurt u veke cihazeke röntgeni filmi dal kurt kişand u hemu astengu arıştên dal kurt uha veke ku ji huru revî wî derê derve yek vê maçê nîşan da ku dal kurt bi vê defansê wan her se kesa yani bi Dilan İsmail به رمانی و به چه ساسابو او هر سه کسی کو گرانن بقالبن و براستیجی هشمندی آوانی دفانسی yani زانین آوانی پوزیسیونن دفانسی جی گلک لوازم وی وان نابه و کو بوان جی بدومینن به سه kesa defans nabe. Yani maça sandviken, tima sandvikeni vi şekli beşik uha zelal derxiste horte. Ere yani ettan, liga ettan ne asteke masine. Asteke basite sandviken dahil ne xwedî lêstikeke honan ez ji bo temaşevanên me Kurdistanê fehm bikin di asta Lîga Amedspor û Diyarbekirspor e advê astê de ye lê me dî ku di tîma Dawkurdê de futbolîst ne atletîkin lê ê sandviken hemû atletin yani ğramek wiha rom di nava canê wan de tune ye ev yek pir bezane di do û Tirk dibe esnek yani vedzelin ya ê Dawkurd ku yek hemleke dike vê hemla xwe dibe kut dikeve yani weke ku spîndarek hilweşe ji alî bergiriyê ve mixabin vê maçê nîşan da ku serê Dawkurdê di belade ji bo defansa sê kesan ev sê kes ne dicîdene yani di nava wan de divê ku di kes ji xwe bezabin ev her sê jî ji hev girantirin yani du topa di nava hev de didin ya sisiya futbolîstekî sandviken tê vê topê ji wan distîne û gava bi havre baz didin yek ji Dawkurdê xwe nikare bigihîjine wan ya ku defansa te sê kesa dilîsî vêgal hemû dunyayê di pergela defansa sê kesî de di kes pir bezane
Yani Evet. pır bizane, pır çelengin, pır esnekin, loma şuatte ve baverit loma te davide seke sade heli, ne çar kesa. Evet. Ekut seke sa beheli, şuatte ne kari hereme bi seke sa bi paresi. Loma vaka standardaki hamu tim tamamı dünyayı bi çar kesa bilirsin. Çima çar kesa bilirsin? Belak o çar kes dest dedeku ve hereme bi parezin. Be markaj. Mesela ev markaj bu çiş golü rabu. Belaku herkesi go ere engava ku em çar kesa bilizin ne havcıya em markaj bikin çar kes dest dedin ku em tüm daim kadema hef dagirin. Em hev berepaş ve hevre bilizin. Evet. Da kurda eftine. Ev se kesşi ji hev girantirin. Ev yektu. Yani du vudreje kazbejn saatek işteramın nake. Yadı dua tekliya defansı u qada navin qatne. Qat. Şoy yeki dine danne ber peşiya defansı ku navi Süleyman Zurmati bu ne? Az galat telaffuzuna. Evet. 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 Ya İngiliz defansı hegrantir. Hegrantir u gavat Lega top ji defansı gavat te qada navin ji bo ku ev top de peş ve hara loma tevir. Ev canı Kek Ali Naz Dalkurt 10 maça listiye. Van 10 maça da 19 gol avêt ya 15 gol xwariye. Yani tivê istatîstikê çawa dibînî yani 19 gol avêtin 15 gol xwarin yani. Taşitî di bergîriyê de ye yani li wir. Peki yani bijardına van futbolista her seci vaka hevin şaşe. Edbejim çi nava her siyada gerek de do bazabın yek ku gram bejit tişnabe. Avane baza karin embejin dezavantajı bir dini vuha beriyavi bigirin alikariyavi bikin. Şu yek santraliste yani nabende çiye ev ya hoş pasadı de ev ya hoş ciddigire ne havcı ku ha çelenk be. Le dikesedini yani kavaku te biseke sa bergiriya xob ki ha bir kes mişaş neke em basa pergela defans etkin yek sekes yani cana sise çar sise ya ji cana sise penç dudo ve pergale bilizi ev sekesi kul paşın dinava da dikes gerek bazabın ku ne abi ve te pergola koy çünkü te peşinde de varmışın. Evet. Kek Ali yani ez wiha difikirim berî em ez bipirsim ez dixwazim agahiyekî bidim me divê beramê de anketek di Facebookê de di weşana Facebookê de mixabin daha YouTubeê de tune daha Facebookê de anketek çêkiriye gotiye gelo di Euro 2020 de wê kî bibe şampiyon me bi xwe çar welat hilbijartin belkî hin temaşevanên me favoriyê wanê din hebin me got Almanya, İtalya, İspanya, Fransa. Em dawiya bername encamên anketê bînin ekranên Facebookê dîsa. Ne ekranên me vir Facebookê. Kek Ali yani rakibê Dalkurdê min wer fehm kir ku pir xweş li maçên Dalkurdê temaşe kirine û rakibê xwe analîz kirine. Gelo Dalkurd acaba rakibê xwe analîz nake yani divê lîgê de xwe nû dibîne rakibê xwe nas nake yani asta ku wek te got divê astê de Dalkurd futbolekî baş dileyîst destpêkê de yani kêmasiya wî çi ye yani nikare tîmên hemberî xwe analîz bike yani çi ye? Eko du maça sandviken derkete holê ku Mesut Meral ne bu Mesut Meral'a rahine. Te analiz ne kiriye? Te analiz ne kiriye? Mesela rahinere sandvikeni yani rezdariyeke mazın nişani Dalkurt'da gavat top dikkat bin kontrola Dalkurt'da de yazda kesşi dahatın bergerit kirin. Yani hayya dawiya maçı devj ve prensiba haber nedan. Ev çiye? Ev ez Dalkurt rezdarım Dalkurt timete karraseye, kurreye, kareme tek bebe eme qed ji bergiriya xwe ji devansa xwe tawîzê nedin. Ji bo êrişê çi kirbûn? Bo êrişê tespît kirbûn ku defansa Dalkurdê gelek giran e ku tu topa bavê jî paş wê
ve fersende gole derkevin. Bawer ki Şwar prejî var bûn yani. erê futbolîstên sandwîkenê ku ne ecemî bûna ki Tirkî dibe çaylak, ku ne çaylak bûna de devra ewlê de wê 5 gol bavêtana dal kurde û devra duyem de jî wê 4 gol. Yani de normalîtê divê ku ev maç neh û dudo bike diyana. Neh û dudo. Lan lüskeke wiha. Yani min destpêkê de ez hîn jî dibêjim Xaleperezê dal Kurdê baş e lê carna hinek golên ji dûr de jî dixwe lê ji mirovarteyekî bergîrî bê plan dertên sehê û yani rakibê xwe bi vî awî analîz nakin. Yani ez war dibînim. Kek Seyda nizanim tu pir dûrî dal Kurdê ne dûrî tu qet dal Kurdê ji ku dişopînî hayata jê heye tu ne ez zanim tu İzmirê dimînî Dalkurt tîma me ye yani eviya me ye. İmkanê te çêdibin tu maçê wan temaşa Yek carna maça davî rastî min temaşa nekir carna temaşa dikim. Nukat dema îstatîkên dal Kurdê meze dikî 19 gol avitiye 15 gol xwariye. Ev tê wê maneyekî tîma dal Kurdê ne tîmeke bi hevra şogil dikin, bi hevra ev dikin, bi hevra kar dikin. Demek futbolîstên pêşî û davî problem heye. Ev îstatîk viya xuya dike. Sê du maç tek çûye ne? Pênc maç girtiye, sê maç sê maç veke bûye, du maçî tek çûye. Ev yani bi total du mezekî îstatîkê ne pir xirabe ye. Lê yani vakta ez tîmek meze dikim, tîm gele futbolîstan wan ya kondisyona wan pir baş dibe, kondisyonakî pir xurt dibe û wek ji bo hemberî wan tîmek yani kaos derdixin. Ev tîm biraya min serkeftiye bi bazdanê xwe, bi enerjiya xwe ser rakîbê kaos çêdikin. Ev tîm serkeftiye. Yan jî 4-5 heb evkî wan heye futbolîstên wanê pir baş hene û li ser wan dilîze. Xuya ye Dalkurt ji her du jî hinkî dûr e yani. Ka mezekin evê çava bibe. Lê hîn jî hêviya me heye yani ji Dalkurtê. Kek Alî işte bipirsim yani navbera Dalkurt Obroma payukar 6 puan heye. Yani yê lîder. O puanê Dalkurt 18 êwî 24'in. Van puanekî wenda dike wek ez bêjim qîmeta wan çi xwas mezin e yani. Ji bo maçên pêş yani. Yani Sir Alex Ferguson dibêje îstatîk eteke nîşanî meddele biniya eteke nîşanê nade. Mesela Dalkurt edi ne mesela îstatîkaye yani deket holê ku pêvistiya Dalkurt ji îstatîka wê de tir bilêstikeke ve heye û stratejiyê heye. Yani kifşe rahînerê Dalkurt Maral çi bû Mesut Maral bû. Ev ya ji xwe re stratejiyek ne hilbijartiye. Yani ez tîmeke çawa me, ez tîmeke êrişkerim ya jî ez tîmeke bergirîkerim. Yani ez tîmeke strateji nanamiye berxwetin bê. Ya jî defansa helbet yani wiha nabe. Yani divê astê de te nikarî bêjî wala ez Guardiola me û ez tîma Manchester City me ez topê nadime kesekî û ji xwe vê tu daim top min re be filan ez tu daim ez ê wiha yani lêskeke monopol bilîzim dominant bikim nizam çi na yani divê ku tu pêşî biryarekî bidî ku te her du biryara jî bidî divê ku
defansa te û qada navîn bi hev re tev bigirin. Wekekê Seyda jî got nêzî hev bin êdî de futbola nûjen de ya îroyîn de yani bi taybetî defans û bi taybetî qada navîn nemaye. Dawya lê istikê maye, pêşiya lê istikê maye. Erê sê heremin lê tîm di nava xwe de wiha dibine qet û qet. Mesela me wero ji maça Manchester United û Chelsea, United bêjim. City û Chelsea finala Liga Şampiyona me temaşe kir. Çi dibû? Mesela ew navî çi ye? Navî çi ye? Thomas Tuchel yani rahînerên Chelsea. Herî weke Mesut Meral. Ew jî çar yani pardon sisê dilîst. Lê gava ku top diket bin destê Manchester City ew defans dibû 5 kes. Binê 5 kes. Û 3 kesê dilî ji dihatin pêşiya wê dikitin dibû 8 kes. Ji bo bergiriya xwe. Di nava 2 saniya de vî dikirin. Bela ku bi şit bi baza dikirin yani ji bo lêstikê Manchester City cîne didî. Ya adal kurdê di neqeba qada navîn û ew defansê 3 kesa de cana 40 metre dibe 40 metre. Yani tu karî tanka texê wir, tu karî tayara texê wir, tu karî li wir bajara ava bikî, tu karî li wir çêlana bikî. Ev nabe, ev tiştekî nayê qebûl kirin. Loma ez hêrsim. Loma min dicara maç temaşa kir ku ez xeletiyekê nebêjim. Yani yek ev stratejiya defansê xelet e, do listikvanê defansê jî xeletin. Loma mesela Dalkurt êdî ne mesela îstatîkaya mesela biryara stratejî û honandina lîstikê. Dediye mesela temaçe carekê ji defansa xwe heya ber qala sandwîken Dalkurt çû. Yani lîstikeke we hêrikbar dît. Na Dalkurt ji li binê topa buna top yotkum hır defansı. Her bavêje wir kabû çi bû. Her du gol jî wa hatin ji xwe. Ya ev ku tê destê xwe bilind kî ji xwe dahat kî. Yani xwedê ka ji min re du topa du gol bike du gola. Yani ne ku tê kedekê tu organizasyonekê aqlekî tixî holê. Loma yek ez dibêjim defansa Dalkurtê pir acîl divê ku lê were midaxale kirin ew 3 kesa divê ku 2 kes werne guhartin 2 kesên baza çelenk werin dûr de bisekinin ew de qada navîn nêzê hev bin di qada navîn û êrişê de ji planek bê çêkirin. Mesela tu mudayîm ji wan kenara tek dibê orta li binê top yetirin. Ya aybe şerme de heya zorê te biriye wir û tu dibê şak tavêjê daha de serî lê xe. We dît ku ji navendê qet êriş kir Dalkurt na belak çi ye? Plant ne ye? Ku plant ne be? Henga futbolîst çi zanibin wê dilîzin. Ez rastî jî gelek hêvî şikestî me erê hê wext pir e meriv kare va mesela çareser bike lê tirsa min ew e ku meriv astengekî îdrak neke di nikarî jê re çareseriyê bînî. Divê piştî îdrak bikî, tu tespît bikî, tu jî bawer bikî ku erê ev asteng e û ev asteng divê were çareserkirin. Êvaya heşt maça ez nêrim bi heman tiştî Dalkurt dilîze û tiştekî din jî bêjim bela ku lîstik tinê divê maça sandwîkenê yani sandwîken ji Dalkurt tirsiya lê Dalkurt her cara ji wan tirsiya. Yani qet bawerî nebû. Yani neyekî wiha bi quretî topê girt, serê xwe bilind kir, yani weke ku ji xwe razî. Ne cê berde? Baş. Topê kontrol kek alî em ê bibinêrin bi rastî hîn 10 maçın yani ne pire o wek te got îstatîstîk rastî rêv nadin lê 6 puan jî ne pire 2 maçın encamê 2 maça tenê. Kek Seyda tişkî bêjî heye ji bo Evet, kek alî fikrî yani baş şirovekir
ka serviyajî nivisiye ez bawerim sübe derkevenek kekali sübe derkeve em mêzekî em bixwînin ka wek me got em îro pirtir giranî bidin ser Euro 2020 ser tîma ser welatên ku beşdar bûne bi wan re peyve lêberî wî ez dixwazim ji Kek Elî bipirsim derbasî Kurdistanê bin Amed Spor roja şemiyê wê kongra xwe çêke şayet endamên kulûbê werin amade bibin agahiyên nû li cem te hene Kek Elî li ser Amed Sporê kongra wanê nû tu gelek kes ji bo te tezahürata dikirin nizanim hastin gîştin kîjan qonaxê çi hawadîsiyan jî agahî hene li cem te digotin kekalî ji bo kekalî digotin ev teke ve ev kê rêveberiya Amed Sporê erê hinek alîgir kampanya destpêkirine ji bo Kek Elî nizanim tabii heya kongre rêveberiya nû çênebe kes nikare tişkî bêje lê nizam ka ji Kek Elî pirsine la agahiyên dawî çi ne yani agahî tune ne yani wekek ku lîstok be yani wekek tiştekî bê qîmet be yani wekek ku herkes her tiştî zane be yani kampanya were yan kongre yani agahiyên ya pêvajoya kongrê keko pêvajoya kongrê wisa erê yani wekek ku te astengê vê tune bin her tiş hatine namzet tunun newsa namzet tunun yani hene wê mecbûr derkevin lê pênc roj me ye ez bahsa wê dikim kekim yani ku ha bêdeng ku em serê naxivin em xelatiya yeko nêne ziman em çareseriya wan jî nebînin wê dîsa weke berê be ev tê wê çi manî erê nav Amed Spor e lê kakil tune ye kakil tune ye vegane haya me ji perspektîfa rêveberiya nû ji felsefa lêîstikê ji siyaseta transferê û hesabdayîna sezona çû tune ye yani evega di nava tunebûnê de nava vê nezaniya mezin de kî kare tiştekî bêje yani sed carî werin ji min re bêjin erê were bibe serokê min jî ez ê bêjim na yani zê çabim were bêje di rêveberiyê dibe ez ê bêjim na nabe ev tiş nabe yani divê ku ev hişmendî ev zihniyet were guhartin baş Kekalî em binêrin roja şemiyê kavê çaw be hûn çi dibêjin kek Seyda tu ser Amed Sporê tişkî bêjî heye yani nêrê te çi ye Öyle çi bêjim yani Amed Spor û Diyarbekir Spor gele em yani alîkarî bidin gele em servan biştaxilin servan şîrove bikin servan yani em baş ji bo başbûyîna wan û biraya min ji bo Kurd siyasetek herî mezin tîmek derxistina tîmek neteviyê ye yani siyasetek herî hûn her du jî xûbiya dibêjin carcarna siyasetek herî mezin ew e yani em çawa karin alîkarî bidin nizam lê gele Amed Spor Diyarbekir Spor gele tîmek serkeftî Kurd xwedî lê derkevin Kurd gele xwedî derkevin taybetî jî Amed Spor ji bela ku ya pêşî divê ku Amed Spor xwedî li xwe derê temelê xwe nîşan de da ku em karibin tiştek avayekê ser vê temelê ava bikin yani ku tiştek tune be winê alîkariya çi bikin ez alîkarim ava ez alîkarim ez daxwazim lê ka em ê çi bikin yani ne planek heye ne projeyek heye ne fikrek heye tiştek tune ye her tişt bi dizî wes verdis be warim bêjim wala ew ji xwe ez dibêjim planekî dewletê heye ku Amed Sporê têk bibe û wenda ne hevcî plana devletê bavo em xwe têk dibin yani xwe karin xwe têk bibin Tirkiye jî yani devlet jî dibe bihaname erê devlet naxwaze rahat dikin baş e wê çaxê em werin ser mijara xwe Ewropayê
یورو 2020 شامپیونەتە ئەوروپای هەڵبژاردن وێ ساڵی چوون بەهاتانە لیستن لەژبەر پاندەمیە تەخیر بوو هاتکەت ئیساڵ ئەم شامپیۆنەتی جارە ئەول بە ئاواکی جودا تێ لیستن نەل وێلاتێکی وێ لە 11 وڵاتە بارەوەرم نەشاشبم لە ئامستەردامە هۆڵاندا باکوویە ئازەربایجانێ بکرێشە مەجەریستانێ بکرێشە ڕۆمانیا بوداپێشتەیە مەجەریستان هاگە دانیمارکا گلاسکۆڤا ئیسکۆچیا لۆندۆنا ئینگلتەرە مونیخ لە ئەڵمانیا ڕۆما ئیتالیا سان پێتەرسبورگ رووسیا و سێڤیلیا ئیسپانیا لەوان باژارا وێ وەرن لیستن یانی نێزی 11 وڵاتا وێ وەرە لیستن باواکی گوهرتی تێ لیستن ئەv شامپیۆنەتی و شامپیۆنەتی vê heftê rojayînê bi maça İtalya Tirkiye rojayînê saet 21 Ewropa dest pê dike yek ji organîzasyonên herî mezin piştî Kupa Cîhanê ev e bawerim gelek temaşevan wê temaşe bikin ez jî pirtir merak dikim di wê hinek alîgir jî hebin bawerim ne dijebin ew lê di vê pandemiyê de vê şampiyonetî wê çawa be havê min bîst ku wê fînal fûl be war dibêjin jî nizam hîn nediyar e kek sêda işte dest pê bikim nabera te û şampiyonetiyên wiha qerase mezin tu war hertim li wan temaşe dikî yanî Wala ez temaşe dikim heta destê min tê û Kupayê Ewropa jî Kupayê Dünya jî temaşe dikim cara ewil tê bilate te bi kî janî dest pê kir yanî Kupa Cîhanê Ewropa Wallah mesela min heştê û dudo ye di Kupa Cîhanê heştê û dudo ew tê berê gele berê heştê du be te berî mi İspanya heftê û heşt İspanya ye erê kek Elî tu çawa şîrovetkî vê şampiyonetiyê berê em derbasî mijara bibin şampiyonetiyên va mezin Kupa Cîhanê û Ewropa Birastî divir de di tişt derdkevne pêş yek ji xwe hûn dizanin pêvajoya pandemiyê yani bê alîgir tama futbolê nîne ev ya bipeyvin edbim yanî divan organizasyonên mezin muheqeq takîb dikî yanî tu şîrovekarî yani dê bîramên çawa ye yanî navbera te wan teqet salên ki ez zanim tu di hepsê de bûyî te çend heştê û dudiya te revandibû ên Ewropa wan yani dibêjim ya pêşî Kupaya Cîhanê bû sala 1907 bû li Meksikayê radyoyekî me wiha textikî hebû serê zibê saet 5 de 6 de bi dengê Halîd Qivanc min guhê xwe dida wî min wiha temaşe dikir wê demê de reqabeteke Peleyî Brezîlya û Rîvayê İtalyan hebû durek û televizyon derketin wê pevê min timû dan wekek te got gevat hepsê de bûm di heştê û duwa de min temaşe nekir wekî dinê hema demildest her maç ez temaşe ve jî vî karî hes dikim yani baş nizam hema war spontan bifekirî ya mesela Kupa Cîhanê na Kupa Ewropa ya herî pir te tesîr kiribû yan jî akî pir kêfate jê rahat kîjan turnuva bû ya sala çi kare dibêjî yani vega san nayê bîramilê ku sala ku Hollandiya bû şampiyon min dixwast ez bi we dema wan bastan rêkart û golî dibêjî birastî bawerim not û şeş e bawerim ez neşaşbim yani not û dudo ye eceba tiştekî wiha ye yani hêt gelek dereng ektir be te sêda tê bîrate war şampiyonetekî Ewropa te pir jê hez kiribe vê mesela Kupa Cîhanê ya heştê û şeşa ya ku Maradona derket sahneyê Maradona tabii bir nakim mesela lê ji bo Ewropa jî wek kek Elî got ya sala ku Hollanda bû şampiyon bi wan bas wê gola ku wan bas di navêt ez tu carî ji bîr nakim yani erê rewşa ye lê di wir de
ji bo alî prensibên futbolê ve Rusya yani şu Rusya tek çû final list li boneskê rahînerê Rusyayê bû yani lêstika ku wî list bû bingeha lêstika îro bû bingeha lêstika îro gotina kek seyda nevcîma kek seyda Na te bira ve carkî tîmê Romanya serê xwe giştik sor kirîbûn derketin saha. kupa cîhanê bû ne li Amerîka bû kupa Valla ez dibêjim heşt sal berê bû. belkî jî rast Nuh yani. Yani ew tê ne? Ev tê bîra min. Yani ew tê bîra min sala ew bîra min rast e. Tişkî enteresan bû yani. Evet. û tabii tişkî jî yani em bêjin dema şampiyonaya İngiltere şampiyonaya Avrupa dîsa li İngiltere cî girt Tirkiye jî daxilî wî bû sala çi bû? 96 bû. Acep. Ez bawerim 96 bû. Ez du heval em çûn me pankart vekir li evkê li stadyumê me ev helyum gazî heye helyum gazî me kirî me balon kirî û me pankarta xweş çêkir û em çûn Nottinghamê li Londonê em çûn ser pankartê çi bû te got çi hebû ser pankartê bijî serxebûna Kurdistan bû çi bû wele bi İngilîzî dema long live independent Kurdistan em çûn evkê te got kîja stadyumê Wimbledon Nottingham okey maça Kroaşya û maça Hırvatistan û Tirka bû. Hırvatistan dora 300 temaşe wan hebû Tirka jî 10,000 û em çûn grup nav temaşevanên evkê Hırvatistanê tabii meriv meze dikin ya em naxirvatin û ev balon malon destê me da pankartê me heye kama me hîn pankart pe nekiriye û yek hat ku yaw ne xirvatin hûn ev balon çi ye me jî got yani em alîkarî dizin Hırvatistan Waxta Hırvatistan gol bavêje em ê balona berdin. Neyse em sekinîn me evkê li beşa yani araya da em me ev kir me balona xwe li pankarta xwe girê da hesabê me evekî em ê pankartê berdin û pankart evê kes nikare jêr bike yani evê pankart li ser seha bibe û tabii em me gava vêt me pankartê xwe berda evke ye baran heye şilî heye berneda polîs me girt û yani evkê min jî em her sê heval me tişkî wer jî kirîbû ama em ser nekin. Baş e. Ya. Wê çaxê em derbasî evkê bin em wê çaxê derbasî grupa bibin kek Elî kek Seydî hûn çi dibêjin? Em bibin. Erê grupa A em ji malpera UEFAyê me vegerand Kurdî lê Kurdiya wan zêde ne baş e nizanim divê yeka tercümanekî baş li cem wan hebe em ji wir vedgerînin Kurdî di grupa A'yê de nizam xuyat kel cem we nîvco xuyatke nîvco ye bunu da bînim di grupa A'yê de wenda wê zêna bînin dexekî
Ya İtalya, Sviçre, Türkiye o Galler bu ne? Çarpı. Ere vay mani. Ere. Karası bak. İtalya, Sviçre, Türkiye, Galler. Burada unçut bejin favoriye ve kijanın yani. Ez jikek Ali dest bebkin. Tu peşi beje. Keko vega veket prensip ku ev maçın gruba ne kadın insan rahatı nikare beje ku filan kes favoriye filan kes bevan kes ve tek bebe deve ku em bibinin yani ev tim çava amada kokirne kija stratejiye ve bilizin pergala listika van çiye kurda kurtun kurda kalsın ji bo van zanîna jî divê ku em maçên gruba wan her çar maça temaşe bikin hinga em ê nîvco xwedî fikrekî bin lê Yani fikrê xwe bêjin ez dibêjim yani em fikrê xwe bêjin tu çi herê yani divir de baweriya min ew e ku wê İtalya û Swîstre derên wê Tirkî û Galler vegirne mala xwe. Yani tu dibêjî favoriyê mezin ew ke İtalyaya an her du bevdora tibê derin yani. Yani İtalya Türkiye ve Galler şans nadma. Yani ez belak ez Türkiye nez ve nastıkım şans nadme. Çünkü aslında Türkiye pırmazının ne timeke xorte ne timeke honan diye. O heji inere ve şener güneş ne bir yara strateji daye ne bir yara pergala listke he ne daye. Yani divan maçı amade bunu jemedit ku şoy yani vakaku nehab civane ve her maçı vaka Türkiye yani işte rakip analizi ligori bir çteki derha o xadi bu girt ne girsi. Evet. Başa ke Seyda tu favorite kine dve grubeden. Ya favorim rasti İtalya u Svislanda. İsviçre yani. Svislanda. O tüdema evki Türk'a müzedeki yani timin serkeftiyen van yeki beradayı lisere şampiyon buye Beşiktaş yeki Nijatperest lisere Fenerbahçe yeki rasti merve tev az haznakim pis lisere yani vakta jivana futbol meze ki resmi van mezeki resmi ki Türk futbol dilizm bu evke bir slogan adılizm bu slogana xurtdikin ka ev slogan ev yek car be di car be ev se nebe tabi az grup A İtalya ve Svislanda tercih evi serkebe. Karmezekine bir çağırdı. Yani favoriymiş herimezin İtalya'ya şu dünyaya bu sayede kıyatke. Eci şansı dünya herimezin dedim Sviçre. Yani şansı Susiya az baver dikim ye gallerce Türkiye pırtıra. Yani listika kuvvetkek Ali Fikri eci vardı fikrim. Yani Türkiye navı mezin dike le listika van ne de asta Avrupa kudilisin duve asta diye. Eci büyü avıydı fikrim. Lever listikvanın ku heri peş tebrik evin de evkeder İtalya'ya Chiesa, Federico Chiesa Fiorentina çu Juventus'e ev anadolu İtalya'ya gelek evke te nasin. Nizamlı Türkiye tabi em çi bejin Türkiye buraka Sviçre hejane brasti xaka heye o gallerci herhalde Gareth Bale heye tu buyaviye em herin gruba B'ye ku timekî li vir heye ez pir jê hez dikim bi rastî divê grubê de Belçîka, Danimarka, Finlandiya, Rusya hene. Niha tîma herî popüler ya vê turnuvayê yan jî ya dunyayê de
بلژیکا تê xuya kirin û tîma ku herî pir bi rastî ez dixwazim temaşe bikim yek jê jî Belçîka ye. Kek Seyda em ji te dest pê bikin divê grûvê de Tabii. çi Belçika du salberê rastî pir tîmek pir serkeftî bû. Yani nizanim ev tîma hîn jî ev dibe dom dike nake nizanim. Belçika tîmek pir baş bû. Danimarka jî carkî şampiyon bû ne? Danimarka erê carekî sala notu didiye li Yugoslavya şer derket. Yani ev 24 takıma meze dikin rastî yani tîmek em bêjin sürpriz li nav ev 24 takımê da tune yani. Ama Belçika tîmek dema evkê dema Kupayê Dünyayê bû ne pir popüler bû. Tîmek pir popüler bû. Yani vê grubê da ez dibêjim Belçika û Danimarka. Ev serkevin. Kek Alî nêrînê te çawan li ser vê grûvê? Yani weke ku dizanin ez bi nav û dengê lîstikvana ve kar nakim. Yani mesela min çi ye? Rahîner kî ye? Stratejiya rahîner çi ye? Plana wî lîstikê çi ye? Divir de ê ku tîmeke serkeftî dike ew e. Mesela vega enizan rahînerê Belçika dîsa çi bû? Rodriguez bû çi bû? Navî çi bû? Min lê mize nekir lê ez karim lê mize kim. Belçika dibêjin wisa? Erê yani mesela Martinez Roberto Martinez bû. Ji ber xeletiyên Martinez Belçika di turnuvaya cîhanê de ser neket. Yani ku dîsa ew Martinez be dibe ku erê Belçika ji vê ewkê derê navî çi ye ji vê grûpê derê lê bi rastî bi Martinez bi hişmendiya wî ya futbolê ev Belçika pir nikare pêplûka derê. Ji bilî Belçika ez bim Danimarka, Finlandiya û Rusya jî hema keysa wan weke heve di nava wan de wê yek derê lê wê Belçika ji vir derê ez hêza Belçikayê wê qebûl dikim. Erê. Bi rastî bi nêrîna min jî wek min got destpêkê de min got ez pir kêfxweşim ku ez ê li Belçika temaşe bikim. Bi rastî niha lîstikvanên wan bi ewkê wan li cîhanê herî meşhûrin. Bi Kevin De Bruyne, Lukaku, Eden Hazard her çiqas li Real Madrid îsar nelîst jî. Hemû lîstikvanên wan yek stêrkên cîhanê ne niha. Divir de yani li ser lîstikvanê wan tê tişkî bêjî heye Kek Alî. Keko yani vega Lukaku bi Conte bû Lukaku ew devê xwe dibêje. Wekek te got navî çi ye? De Bruyne di nava stratejiya Guardiola da tişteke. Çi bû Eden Hazard yani bi kêrî Real Madrid'e nehat, bi kêrî Zidane nehat. Yani divir de mesela ne hunermendiya futbolîste divir de mesela herî girîng têkiliya nava futbolîsta ye. Ê ku têkiliya nava futbolîsta jî tayîn dike rahînere. Rahîner jî ji bo planekî ji bo stratejiyekê tayîn dike. Loma ez ne amilim bi Martinez ez bela ku ne amilim dibêm performansa Lukaku wê ne bike performansa Interê dibin tesîra Conte bû. Baş em hatin gruba C li vir Avusturya, Hollanda, Makedonya Bakur û Ukrayna hene. Grubekî ku ha meriv dibêxe ku yek tîmeke pir xweş kare cê derê Hollanda ye. Bi nêrîna min Kek Alî em ji te dest pê bikin li vir tu çi dibêjî ji bo vê grubê? Yani ji bo vê grubê dibêm Avusturya û Ukrayna wê derên ez Şans nadî Hollanda. nadim bela ku Hollanda Di maçê xwe evkê de xweş nelîstin rast e lê yani Hollanda ekola xwe hunda kir. Tiştekî nû nexistine şûnawî. Loma lêstikeke melez dilêzin û
maçın navner TV de ve lestikaga dibinin rastı jika TV'na de le Avusturya timeke gelek bazaye atletike u timeke kontra dlizde bergiriya jî pir xurte û Ukrayna jî xwedî ekoleke ev jî dizanin wê çi bilêzin bila ku ez ji lêstika wan haydarim û dizanim wê çi bikin loma dibêjim Avusturya û Ukrayna wê di vê grubê de favoriyê me bin. Başa kek Seyda tu çi dibêjî? Valla yani Hollanda tabii nuka vakta meriv di fikre evke van tariha van pir kurte le Kupa Davida ez baverim te birame yani ama grubi beşe yekem da çun yani ev nekin nebun dünya şampiyonasıya ne ev te birame ka nizam ya ev kirine ders terxistine yana libra yani Avusturya favorite mene û ez dibêjim ev Hollanda derkeve yani bi navê xwe derkeve ka mêzekin nizam. Bi rastî ji min jî grubekî pir sivik tê lê yani ez nizanim wek Hollanda Ama Makedonya jî kare sürpriz bike min maçek Makedonya temaşe kirîbû evke yani karin sürpriz bikin. Yani sürpriz dikare were li vir. Wek me got yani em bibêjin nebêjin li dunyayê hin welat hene ku navê wan derketine bi xurtbûna xwe yani rast e Hollanda di maçên xwe dawî de wê futbola xwe ekola xwe wenda kiribû nedilîst lê dîsa jî ez şans didim hûr li ber Avusturya ez dibêjim şansê Avusturya jê Ukrayna û Makedonya zêdetir e. Em werin grupa D'yê li vir Xirvatistan tîma duyem ya Kupa Cîhanê ya dawî Xirvatistan, Komara Çek, İnglistan û Skotland, İskoçya. Ev İnglistan û İskoçya her tim li bendêne ku di turnuva şampiyonatiyekî wir de werin hemberî hev û maçê bilîzin û heyfê ji hevdû bigirin. Kek Seyda tu li İngilistanê gelek salmay ka em şte bibîsin tu çi dibêjî ji bo vê grubê? Valla vê grubê ez şans didim Kroaşya û yani Xırvatistan û evkê İngiltere yani ez dibêjim İngiltere evê final jî bilîze îsal ka yani İskoçya û Çek ez bawer nakim yani evê derkevin ji grubê derkevin. Kek ew ji bo ew çi dibêjî İnglistan, Skotland maça wan wê li Brîtanya çawa were pêşwazî kirin? Ya tabii rekabetek evke Mezin yani e? ez dibêjim evê mezin e evê ser min vê rojê done pêr min nivîsek ji evkê xwend ji rojnameyê İskoçya dibêje gele hûn ev maça bigirin yani. Ku negirin nabe. Ama ji biçûkandiya xwe de min dîtiye netiye rekabetek pir mezin navbera İskoçya û İngilistanê de heye. Turnuvayê war de ew dibê em ê heyfê bistînin ew dibê nizamê çi bikin. Kek Elî nêrînê te çi ye ji ser vê grubê? Yani divê de ez jî wekekê Seyda difikirim divêm Xirvat û İnglistan wê bi hev re derên Komara Çek û İskoçya ez hewqa şansekî mezin nadim wan lê dîsa yani futbol gelek guherî ye teknîkên antrenmana guherî ne futbolîst gelek atletîk bûne û dinya hemû hînî bergiriyê bûye ev gelek giring e yani erê em dibê tîmên favorî hene lê ev tîmê favorî wê li hemberî bergiriyeke kemilî tê bikoşin ama em nikarin bir hetî bêjin erê wala wê İnglistan, Skotya yani İskoçya têk bibe ya jî wê Xirvat Komara Çek têk bibe kes nikare bir hetî bêje ji ber vê alî yani herkes hînî bergiriyê bûye û ev di futbolê de tiştekî gelek giring e û
ser vir de ve futbol bi pêş keve. Ey baş. Birasî nêrîna min jî ew e Xırvatistan lîstikvanê wî hema bêje hemû stêr bikin. Di tîmên cuda cudayê Ewropa de dilîzin. Yani şansê herî mezin İngilîstan xuya dike komara Çek ne ew Çekoslovakya berê ye rast e. İskoçî jî wek dibêje yani her tim carna dikeve van ewka turnuvaya lê di gruba xwe de dimîne şansê ku ha derkeve ewkê zêde nabîne. Em herin gruba E'yê li vir jî grubekî wek a gruba din Polonya, Slovakya, İspanya û Swêd heye. Kek şeyda dîsa işte bipirsim yani li vir Yani ev gruba ez şans dedim İspanya û Sweden yani İsveç'e Swêdê Swede yani ez dibêjim ev derkevin ka vek kek alî jî got bi rastî dünya edî yani ji bo teknolojî ji bo ferbûn jî biçûk bûye futbol jî edî bi evkê xu ev kiriye yani xu guhertiye ka tîmek sürpriz derkeve bi taktikekî xweş em bêjin tîmek bi kondîsyon tîmek bi sisê pênc dilîze û ofansîv dilîze derkeve û wek berxwe bide nizam yani tabii em mezekim yani em yani vekekî alî jî got yani em bêjin piştî bira 24 takım heye çend takım ev derkeve 12 takım derkeve ne? Ere takım. Yani piştî 12 takım em karin daha edî ev xwe bêjin yani. Kek alî te çi got? Yani bamen tu şansı Swêdê tune divir de Polonê û İspanî favoriyê min in. Slovakya jî ne ewka ewke berze bihêze mixabin Swêd û Slovakya de wazin. Bela ku ez Liga Swêdê jî nêzik ve dişopînim. Allsvenskan wan jî Superettan wan jî û heta etana wan. Ew qas ne evkim ji bo Swêdê. Dilêm heye ku baş bilê ez na bawerim. Bi rastî ez jî ji bela ku li Swêd dimînim ez dixwazim favorî bikim welatê ku ez lê dimînim Swêd. Swêd, Belçîka, Polonya vana tedbîqê di her turnuvayê de hene lê pir pêş de naçin. Yani ya tên çarîkê wan jî li wir dimînin yani dîsa tîmên favorî derkevin pêş û xezeş dikin. Swêd jî wek migo wek Belçîka û Polonya ku di her turnuvaya de di her organizasyona de hene yek ji wan tîma ye. Loma jî ez pirtir şans didim Swêd û İspanyayê. İspanyayê herî mezin ez dibêjim. Lê nizam İspanya wek wan salê xwe berê û qas te nexurte ez biçek şik dikim yani ji wê yekê. Baş e em werin gruba dawî, gruba herî balkeş û gruba ku em bikarin gruba mirinê. Yani sê favorî divê grubê de ne. Sê favoriyên ku karin vê kupayê qezenç bikin divê grubê de ne. Fransa, Almanya, Portekiz û Macaristan li ber wan. Kek alî eşte dest pê dikin. Tu ji bo vê grubê tu li gelî ku em bêjin gruba mirinê. Valla gruba mirinê koruma. Fransa, Almanya, Portekiz, Macaristan jî ne heneke. Erê dizî de gavaz lê dinêrim. Şampiyonê dawî Fransayê Kupa Cîhanê ya Dinyayê û dîsa şampiyonê dawî Almanya divê ku bi hev re derên. Portekiz jî şampiyonê dawî nebû şampiyonê dawî Ewropa bû. Yani ama hamberî Fransa û Almanya şansekî bi hev qamezin tune lê helbet Portekiz'e
Ez bawerim wê Ronaldo jî bilêze. Ronaldo jî wê bilîze. Ma Ronaldo ne vekterê ya. Erê. Lê Macaristan rastî jî ew jî Baş eger du tîma hilbijêrî Fransa û Almanya. Fransa û Almanya. Kek seyda du Ez jî Fransa û Almanya ekola wan beliye. Ez jî bi rastî wek we difikirim Fransa û Almanya dibêjim. Baş e yani mevan 24 tîma ew kir yani hîn zû ye wek te got mel maça mêzenekê kîkiye texmîna we çi ye yani kê ji kek Elî ez dest pê bikim yani kara final di navbera kê de bilîze yan jî şansê kîjan tîmê herî pir heye. Yani Hîn zû ye ya. Evet yani texmîn ez ben texmîna xwe bêjin yani. yani henga texmîn niyeta yani dilxwaziya me ye. Dibe navberê de encamê anketa me de sedî çil û dudo Fransa 33 Almanya derketiye. Yani şansê Almanya û Fransa pirtir dibînin. Ez bilî wê şansê İspanya û İngiltere zêdetir dibînim. Okey. Seyda tu? Yani ez jî Belçika û İngiltere ez dibêjim ev final bilîzin. Evet. Brasî nêrîna min jî wisa Ama ye. zû ye, pir zû ye yani ji bo vîya pir zû ye. Tabii. Tîmên sürpriz karin derê. Ji bo vîya ez karim wisa bêjim yani divê pêvajoya pandemiyê de merd veqê du welat ê herî pir ku zerarê nedîtin İngiltere û Almanyayê. Yani di futbola wan de yani wa zêde guhertinekî sankî çênebû. Yek jê hem ji alî aborî de hem jî ji alî futbolê de yani ez destpêkê de pirtir şans didim Almanya ê duya didim İngiltere'ye. Lê lîstikvanên İngiltere'ye me zêde ew nekirine bi rastî analîz nekirine wê îsal çawa bilîzin. Şansê herî pir mezin ez didim Almanyayê. Baş e yani wa me saetekî derbas kir em dikarin dawî li bernameya xwe bînin. Kek seyda gelek spas tu îro beşdarî bername me bûyî. Ez zanim tu hevkarê çarpel medyayê jî em li bendêne ku tu wan programê xwe xweşî çêkî amade bikî. Em ê diva pêvajoya Kupa Ewropayê de em ê caran te dîsa bikin mêvan bi hayata jê hebe. Gerek spas Gotinê dawî çi ne bêje. nizam kirdiya min kerê îfadekirinê bû Pir xweş bû. yani Tirskirêk yani ji bo min jî kêfxweşî bû bi rastî. Min pir kêf ji stand ka em mêzekin ez dixwazim tabî ez yani heval bêjin em ev bûn yani xweş bû ez ê disewerim yani. Erê em ê ji xwe ser futbolê wek me got şahiya futbolê dest pê Yani li cem kek Alî Fikrî jî xala yani şirove kirin êdî ne ev me ama em çi bikin? Mesela min got ez yan taximek 3-5 didi dilîze û ofansîv dilîze hez dikim yani tîmekî xurt tîmekî bi kondîsyon kek Alî tişkîne got nizam. Zvêga bê. Ji bo carekî din. Bêje kek Alî bêje wextê me heye. Yani 3-5 dido bi rastî pergaleke zehmet e lê em bêjin Conte îsal duê lîst lê İngiltere Inter kire şampiyon buê Chelsea kire şampiyon weke ku te got beriya her tiştî ji bo vê pergalê kondisyoneke pir mezin yani divê ku lîstikvanê te beriya her tiştî atlet bin yani pir beza bin pir biqewet bin pir bi çelenk bin û her derî ev kêbin û nexasim ew sê kesê dawî û 5 kesê navîn divê ku bi hev ve wa ziliqî bilîzin yani herem û meqer ji kesê re nehêlin presê dijwar bikin ku tu vana karî bikî vê şampiyonetî jî kî kar be vî tiştî bike wê ew bibe şampiyon.
Heri. Baş. Yani tu ve her duji nav neda yani من نافده یا من نافده مگو یعنی دلی مدا بلژیکا و rast انگلترا هیه اوه İspanya فینال rast. اوه فینال بلیزن که کالی فی evjigo Mexico. tabii evjigo Evet, İspanya. İspanya ve İngiltere. Evet. Başa gelek spas gotne ve dawiye gerçki un bejin he bejin. Teçikijan goti bu. Min Almanya. Almanya'yı kijan. İngilizistan. İngiltere. Az yani belki greda min pevajoya pandemi ve greda yani. Yani vak amadan ne var jmurkuya de. Lekame binerim yani. Yani az dilim he time ki buçuk dere yani vak çava Portekiz derket bu be. Yani yeki ku hayan hakikat nebiyeci az dukhazım bebe yani. Bravar guartın çebe yani. Tabii evet profesyonel be. Yani dünya demek ki evkide sürrealist derbastı be. Yani her tiştatiye güertin, dünya diye güertin, embejin futbol edi. Yani ev tam nade ka embezek ne çabuk be yani. Evet. Başa gelek spas İroji em hatın daviya bernama xwe. Temaşevanê nêja wek me got heftiya pêşiya me şahiya futbolê ya Ewropayê dest pê dike. Hema her şev em ê ber ekranên xwe di televizyona de maça temaşe bikin, maçên gelek xweş. Her hefte em ê dîsa van maçan û bûyerên ku di Kupa Avrupa'yı da rû didin em ê wan jî li vir analîz bikin. Yani em dizanin hûnê ji televizyonekî welatê hûn lêne temaşe bikin, analîza û godarî bikin, lê em dixwazin hûn werin bi Kurdî jî van analîza van şîroveya godarî bikin, temaşe bikin. Gelek spas ji bo we herdiya kek Seyda û Elî Fikrî ji. Gelek spas. Heya heftiyekî din bimînin di xêr û xweşiyê de êvar baş. Gelek spas.